Tevlîbûna min jî sedema bandorbûna şehadeta kurapê min bû rastî jî bandorek wisa pir ser min kir. Ji ber vê jî ez tevlî bûm. Yanî bandorê hemû yanî şehîdan bandorê seroketî pir ser min hebû rastî jî. Ji ber vê jî yanî tevlîbûnekî xurt wisa min da meşandin û ji bo hemû jinên azadiyê rastî jî bo serkeftina Rêber Apo ji bo serkeftina azadiya jinê rastî jî yanî me xwest ku wisa tevlîbûnekî xurt û bingehîn em bidin meşandin û bangawaziya min ji hemû ciwanên Kurd re taybet jinên yanî ku hemû xebatan kar tînin ya jî hemû xebatan dimeşînin yanî werin tevlî refên azadiyê bibin yanî em dibêjin yanî bangawaziya me jî ev e ji bo hemû jinan.